هجمارek rojnamevan û mîdyakar li Sûriyê di heyama mehaborî de hatin kuştin û hejmarek din jî hatin revandin. Li gor raporta Tora Sûriya mafê mirovan belav kiribû ku di heyama mehaborî de 2 rojnamevan hatine kuştin û 3 din jî ji aliyên şerker ve lêdeverên cuda cuda li Sûriyê hatine revandin. Aliyên çekdar û şerker di milmilaniya Sûriyê de gelek rojnamevan û çalakvan lê buwarê rojnamevaniyê de bin pêkkirin û terûrkirin û tewanên cengî derbarê wan de kirine. Rejîma Sûriye jê destpêka adara sala 2011 ve heta weke îro rij de li ser desthelata xwe û tewanên cengî bi rêjeya 83 ji sedî derheqê rojnamevanan de kirine û şerê ragihandin û ragihandkaran kiriye. Bi sedan bin pêkirinên cor bi cor derheqê rojnamevanan jê kuştin û eşkenciyê û girtin û revandin kiriye. Da ku bikarbe tişta ku dihîne serê miletê Sûriyê veşêre û tewanên xwe derheqê welatiyên Sûriyê de winda bike. Herwiha ji aliyê xwe ve jî grûpên çekdar û rêxistina Daeş ya terorîstî û çekdarên PYD jî siyaseta girtina dev û guhan li herêmên dibin kontrola wan de li dijî rojnamevanan pêk aniye. Ew jî bi rêya operasyonên girtin û revandinê yên berfereh. Ji ber vê rewşê jî Sûriye di pileya 177 ji 180 welatê cîhanî tê û rêzbenda CIA ye. Ji berê dawiyê de ya dijatiya azadiya raderbîn û rojnamevanê de tê. Li gorî polînbendiya cîhanî ya azadiya rojnamevaniyê di sala 2018 de li gor raporta rêxistina rojnamevanên bêsînor belav kiriye. Li gor yasaya navdewletî ya mirovî kesê rojnamevan bi mirovekî sivîl tê hejmartin bê ku regeznameya wî li ber çav bigire û her êrîşa mebestdar li dijî wê bi tawanekî cengî tê hejmartin. Yasaya navdewletî ya parastina rojnamevana benda heftê û nehan dibêje divê rojnamevan lê navçeyên milmilanî û şer de were parastin û rêz li wan were girtin. û ji aliyê xwe ve Encûmena Ewlehî biryarek bi hejmara 2222 di 27 meha Eyyara sala 2015 derxist û êrîş û kiryarên tund derheqê rojnamevanan de şermezar kir.